هەوادار و شوپینەرن رادیۆ ڕێباز FM هەردەری دەم باش ئەز علی عومەرم ئەزێک گەرەکن و ژنوچیان ژوەرە پێشکەش بکەم لە دەستپێکێدا فەرمۆ گرنگترین سەرنوچە. لە باژارێ عەفرینێدا ئەنجاما تەقینا ماینێکێدا بدەهان کەس بریندار بوون و بەرپرسێکی خۆجەهەیە مۆباتایە عەفرینێژی ڕاستی ئێریشەکە ژە ئالیە چەکدارە نەناسفە هات و بگرانی بریندار بوو. رێخستنا ئاسووریا دەموقراتی بنپێکردن پێدێ دەرحەقی دبستانên خریستیانی لە جزیرا ڕۆژاوای کوردستانê bi tundî şermezar kir. Lê bajarê Hesekê zarokekî 8 salî kuştî hat dîtin. Çekdarên Esed, çekdarên grûpên bi ser opozisyonê vel yên ku li hevhatin li gel wan kiriye li parêzgeha Dereyê veguhestina eniya Idlibê. Wezareta Derveya Amerîka seredana şanda welatê xwe ji bo Şamê nerast kir. Dem baş. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê di encama teqîna mayînekê de bi dehan kes birîndar bûn. Berpirsekî xwecehiya Mobata ya Efrînê jî rastî êrişekê ji aliyê çekdarina nenasve hat û bi giranî birîndar bû. Kuştin û binpêkirin li Efrîna Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Herî dawiyê jî li bajarê Efrînê di encama teqîna mayînekê de bi dehan kes birîndar bûn. Berpirsekî xwecehiya Mobata ya Efrînê jî rastî êrişekê ji aliyê çekdarina nenasve hat bi giranî birîndar bû. Ji dereke taybet ji bajarê Efrînê eşkere kir ku şevabûrî demjimêr 8.5 bombayek li ser rêya Raco lê nêzîkî dibistana Rêvî lê bajarê Efrînê teqiya. Di encama wê teqînê de du kesan jiyana xwe ji dest dan û 25 kesên din jî birîndar bûn û du kes ji wan birîndaran hatin veguhestin bo nexweşxaneyekê li Tirkiyê. Heman jêdaran serbar kir ku teqîn di encama mayînekê ku di nava bermîleke çopê de hatibû danîn rûda bû. Amaja bû yekê kir ku piraniya qurbaniyan ji derbiderên Xutayê bûn. Ji aliyekî din ve şevabûrî mayîneke din di malekê de lê gundê Qêsim yê ser bi navçeya Racova bi çekdarekî de ji grûpên çekdar teqiya û di encama wê teqînê de lingê wî çekdarî jêbû. Piştî wê bûyerê çekdaran xelkî wî gundî kom kirin û hatin tometkirin bi çandina wê mayînê û gulle bi ezmanan de avêtin û tirsek mezin xistine di nav gundiyan de. Ji aliyekî din ve jê derna xwecehî ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê ragihandin. Ku cîgirê serokê Encumena Xwecehiyê Nevçeya Mobata Parêzer Dawud Umar Xwişkawî Sultana Umar ku bi xwe ji gundê Qenterê ne rastî êrişeke hovane ji aliyê kesner û girtî ve hatin. Heman jêdaran serbar kir ku wan kesên nenas li Umar û Xwişkawî xistin ta ku dest û serê wan şikandin û ew bi tundî birîndar kirin. Bê ku sedem ji wê yekê were nas kirin. Li Efrînê û gundewarên wê rojana binpêkirin derheqê welatiyan têne rûdan. Zarokekî 8 salî kuştî li bajarê Hesekê hat dîtin. Li gorî jêderna xwecehî ku zarokekî 8 salî bi navê Ehmed Mihemed el Ehmed dê torekê de li xaniyekî Kavil li taxa neşwaya bajarê Hesekê piştî ku bihna termê wî derket kuştî û xeniqandî û pêçayî bi betaniyekê hat dîtin. Li gorî wan jêdaran ku ew zarok sêwiye û eve çend roj bûn wendayî bû. Rêxistina Asûriya Demokratî binpêkirinên pêdê derheqê dibistanên xiristanî li Cezîra Rojavayê Kurdistanê bi tundî şermezar kir û bang lê pêdê û aliyên bi ser vekir ku dev jî siyasetên xwe yên şaş berdin. Rêxistina Asûriya Demokratî binpêkirinên pêdê derheqê dibistanên xiristiyanî li Cezîra Rojavayê Kurdistanê bi tundî şermezar kir û bang lê pêdê û aliyên bi ser vekir ku dev jî siyaseta xwe ya şaş berdin. Di daxuyaniyekê de Polîtbîroya Rêxistina Asûriya Demokratî got ku roja 28 mehê çekdarina rêveberiya pêdê di nav da çekdarina Sotoro yên Partiya Yekîtiya Siryanî ku bi ser rêveberiya pêdê vene êrişî dibistanên Siryanî yên taybet li taxên Elwista, Xerbiyê, Erbewiyê yên bajarê Qamişlo kir û kadir û karmendên wan dibistana derkirin ew dibistan desteser kirin. Ew yek jî bû cihê nerazîbûna Siryanên Aşûr وەکو خۆنیشاندانێکی li pêş divistana El Emel ya taybet li darxistin. Polîtbîroya Rêxistina Asûrî ew binpêkirin şermezar kir û bi hovane binav kir û bang li rêveberiya pêdê kir ku dev ji rêbaza xwe ya ku xizmeta tu aliyan nake berde ku ew siyasetên wê bûne sedem ku gelek malbat berev parezgehên din ve biçin yan koçber bibin ji bo xwendina zarokên xwe. Polîtbîroya Rêxistina Asûrî her wiha bang li Partiya Yekîtiya Siryanî kir ku li bûyera ku Rûdayî dûrîna kûkiyên partiyane vegerin.
خو دوری خو فرضکردنê bikin. Rêxistina Asûrî di daxuyaniya xwe de dibêje pirsa dibistanan û rêbazên xwendinê mijareka yasayî ye. Rêbazên dewletê fermî û dan pêdan kirîne. Berûva jî rêbazên pêdê ku turawatiya yasayî û îtiraf li ser asla navxwe û herêmî û navdewletî ve nînin. Roja 28 tebaxa 2018 hêzeka asayîşa pêdê biyaweriya çekdarina Sotoro yên xiristiyanî li gel hejmarek serkirdeyên xiristiyanî yên nêzîkî pêdê dibistana El Huriye dorpêş kirin. Daxwaz jî rêveberê dibistanê kir ku kilîtên dibistanê radestî wan dikin. Lê rêveberê wê dibistanê razî nebû. Piştî yekdem jimêrê wê hêza hevbeş ya Sotoro asayîşa pêdê kilîtên dibistanê guhertin û hemû kadir û karmendên li wê dibistanê derkirin. Derdora demjimêr yek û nîvê piştî nîvro li ser dergehê dibistanê bi siryanî nivîsandin dibistana El Huriye ya seretayî û amadayî. Ew kiryara hevbeş ya çekdarên Sotoro asayîşa pêdê bû cihê nerazîbûna xiristiyanên deverê li taxa Elwista ya bajarê Qamişlo xwenîşandanek li dijî wêyekê hat darxistin. Têde ala rejimê û banga vegera desthilata rejimê bo seranserî bajarê Qamişlo herwiha slogana yeke yeke gelê Sûriye yeke hat bilindkirin. Lê çekdarên Sotoro gulel ser wê xwenîşandanê re berdan. Xwenîşandaran xwenîşandana xwe berdewam kirin. Kulîtên dibistanên El Emel, Mar Efram, Mar Gebriyel şikandin. Li hindirî kenîseya El Ezra man girtinek li derxist. Xiristiyanên Rojavayê Kurdistanê di nav xwe de bûne du beş. Beşek bi rêveberiya pêdê re ye. Aliyê wê yê herî navdar yê yê siyasî Partiya Yekîtiya Xiristanî ye û ji bo xwe hêzên Sotoro jî ava kirine. Beşê din bi rejima Sûriye re ye û li bajarê Qamişlo ala rejimê bilind dikin û hêzên Sotoro bi piştevaniya rejimê ava kirine. Ji bilî wan her du beşan, beşekê din jî dijî rejimê û siyasetên pêdê jî heye. Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistana Sûriye li gel Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriye ve xwendineke giştî belav kir, têde cemawar û rewşenbîrên Kurd li Hewlêr û dorûberî wê ve xwendî semînareke bi ser navê Federalî û çareserkirina doza netewî kirin. Li gorî vexwendina Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistana Sûriye ew semînar roja înê demjimêr heftê êvarî ji aliyê Dr. Kawa Ezîzî ve doktora di zanistên siyasî de li sendîkeyê ya li taxa endizyaran ya ku li Hewlêrê dê were pêşkêş kirin. Rewangeha Sûrî ya mafê mirovan ragihand ku çekdarên Esed çekdarên grûpên bi ser opozisyonê ve ku li hevhatin li gel wan kiriye li parêzgeha Dereyê ve guhestina eniya Idlibê ji bo ku şer lê tenişt wan bike di eniya Idlibê de. Rewangeha Sûriye ya mafê mirovan ragihand ku çekdarên Esed çekdarên grûpên bi ser opozisyonê ve yên li hevhatin li gel wan kiriye li parêzgeha Dereyê ve guhestina eniya Idlibê ji bo ku şer li tenişt wan bike di eniya Idlibê de. Li gor heman rewangehê ku çekdarên Esed wate artêşa rejîmê di danûstandinan de lê gel serkirdeyên grûpên opozisyonê yên li Dereyê dimînin û gihîştiye rêkeftinekê lê gel wan bi merema tevlêkirina wan grûpan ji bo hêza xwe ya çekdarî ya ku amadekariyan dike ji bo şerê Idlibê. Rewangehê diyar jî kir ku çekdarên Esed bi sedan çekdar ji Qûteya Rojhilatî Şamê veguhestine Idlibê û ji wan jî hejmarek mezin heye ji çekdarên grûpên ku li hevkirin li gel çekdarên Esed kirine ku tevlî wan bibin û şer li gel wan bikin. Rewangeha Sûriye ji bo mafê mirovan got jî ku çekdarên Esed û grûpên çekdar prosên amadekariyan dikin ji bo êrîşa Idlibê ya mezin û hêzên bi ser çekdarên Esed ve li devera di navbera çiyayên Lazqiyê ta gundewarê Helebê yê Rojava ku di gundewarê Idlibê yê başûrê Rojhilat re derbas dibe û deşta Gab li bakurê Rojavayê Hemayê belav bûne. Li aliyekî dî heman rewangehê diyar kir ku grûpên çekdar yên li Idlibê dimînin û desteya Tehrîr Şam Nusra pêştir û hevpeymanên wan ew jî amadekariyan dikin ji bo her êrîşekê ku ji nişkê ve prosa leşkerî li Sûriyê di wê deverê de têde bêragihandin. Wezareta Derveya Amerîka seredana şandeka welatê xwe ji bo Şamê nerast kir. Ew yek bi berovajî stratîjiya hikûmeta Amerîka ya di vê demê de binav kir. Berdevka Wezareta Derveya Amerîkî Hêzer Nawert di daxuyaniyeka rojnamevanî de got ku raporta hatiye belavkirin dibêje berpirsina Amerîkî seredana Şamê di hezirena borî de kirine da ku berpirsina Sûrî bibînin nerast e. Nawert her wiha got ku ew raport dûrî rastiyê û
نل گۆری استراتیجیا ئەمریکیا divê demê de ye û tu agahiya wê ji civîneke bi vî awayî tune ye. Cigîrê Wezîrê Derveyê Rûsyê Mîxaîl Bogdanov jî gumana xwe bi wê yekê nîşanda û got bi nêrîna wî nûçeya seredana şandeka Amerîkî bo Şamê berhevkiriye û nerasta wan bê nebîstiye. Guhdar û şopînerên me berî em nûçeyên xwe bi dawî bînin dubare em ê senûçeya bê nebîrawe. Li bajarê Efrînê di encama teqîna mayînekê de bi dehan kes birîndar bûn berpirsekî xwecehiya Mobataya Efrînê jî rastî êrişekê ji aliyê çekdarina Nenas Fehat bi giranî birîndar bû. Rêxistina a Sûriya Demokratî binpêkirinin PYD derheqî dibistanên xristiyanî li Cizîra Rojavayê Kurdistanê bi tundî şermezar kir. Li bajarê Hesekê zarokekî 8 salî kuştî hat dîtin. Çekdarên Esed çekdarên grûpên bi ser opozisyonê ve yên ku li hevatin li gel wan kiriye li parêzgeha Dereyê ve guhestina eniya Idlibê. Wezareta Derveya Amerîka seredana şandeka welatê xwe ji bo Şamê red kir. Nûçeyên me bi dawî hatin her şad û bextewar min.